Temaşevanê hêja ez ê vegerime mijara terorkirina Emîn Îsa El Elî û pêşveçûn di dosyaya wî de. Berê xwe dime cem mêvanê xwe Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye û mamê şehîd Emîn Îsa El Elî. Mamoste Beşar Dembaş, Pêşveçûn di dosyeya Emîn Îsa El Elî de çi bûye, çi pêngav hatine avêtin ji bo diyarkirina kujeran û sizadana wan? Li cem me do me çilrokayî bi cî anî û me xelk û meriv û dost û heval û tev de bi riayeta partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û û hudûra gelek ehzab û tişta û dost û heval û axirî me lê ev e ne dawiya ne dawiya me ev e me şîn xelas kir me teziye xelas kir me şîn bi dawî anî lê doza me daxwaza me berdewam e. Ev melefê me nayê girtin, melefê Qediya Emîn nayê girtin, ew ê vekirî bimînê. Em ê her wextekê ya daxuyaniyek, ya tesrîhek, ya namek, ya tiştek çi ji miletê xwe re û çi ji xelkê yê pişta me girtin, munezematê hiqûqî, muesesatê mujtema medenî, ew dewletê dostî wek êg bi rastî jî bi rastî jî me silavnî germ û spasînî germ ji Sefareta Amerîkî re li Sûriye û mendûbê Brîtanî heta Qesr el Elîzê Belê. û heta Heyet Heyet Mukafehet el Irhab el Eqlîm û me gelek spasî bi rastî jî ji birayê mezin re kak dek birayê hêja û delal cenabê Doktor Hemîd Derbendî Baş e mamoste Beşar, li vê derê dixwazim te behsa Qesra Elîzê, Koşka Serokatiya Ferensa jî kir. Helwêsta Ferensa çi tê de hebû? Her wiha ez dixwazim bizanibim bersiva dawîn bersiva ofîsa dawîn bersiva ofîsa ser bi Mezlûm Ebdê ve ya dûvçûnê mutabaa ew bû ku şehîd Emîn Bi tebîî di zîndanê de jiyana xwe ji ze nehatiye eşkencedan. Dawîn bersiv ev bû. Ti pêşveçûn li vir de jî çêbûne? Ti bersivê dî hatine dan? Tewasul tu bersivê dî nehatin dan. Tewasulek bi mer bû. Wek ji mer gotin ka werin musalehe bibin, sulh bibin. Me ew jî fêm kir ke yanî mesailnî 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 bi rastî ne di metalîbê me de ne, ne di doza me de ne. Me me bi rastî jî tecahul kir. Ê me me got metalîbê me du sê tişt metalîbê malbatê. Yek jê yek jê bi rastî îtîraf bikin bi mêranî bêjin ez bin eskenceyê diçûyê. Du du îtîzarê bikin ji re'yil am re ber qediya me wî qediya re'yil am û ji malbatê re. Sisê ew kesê ev bûne sebebê Şehîdkirina Emîn ew kesana bi rastî dadgeh bibin û ceza xwe bibînin. Ev her sê tiştê me bûn metalîbê me jê pêv metalîbê me jî di tune bûn û di nav xelkê de jî ev metalîb adil in. Baş e tiştê mamoste Beşar te got ku dawa silhê kirin. Yanî wa çi ji we re pêşkêş kir, wa çi gote we meselên wexta gotine werin. Wan wan bi rastî ez ji ber fedî dikim bibêjim. Yanî weke enu wan dixwest enu wek tawîdek madî yanî ewa. Baş. Belê. Belê mamoste Beşar berdewam be. Belê. Belê mamoste Beşar. Helwêsta Ferensî di vê derbarê de çi bû? Koşka Elîzê. Koşka Elîzê got em tehqîqekê dixwazin û zû. Û ev mesele dawî bê û çima hewke me tund. Baş e weke malbat gotina we helwêsta we ya derbarê dosyeyê mamoste Beşar çi ye? Belê min xweşik fêm nekir. Weke malbatê mewqifê we yê niha di dema niha de piştî çi roj derbas bû? Hûn hê ser daxwaza xwe berdewam in? Dosyeyê bi çi rengî were vekirin li ser astê ji derve? Ebeden anha ku min pêşî digot ev qediya Emîn wê bimîne qediyak vekirî û melefê wê nayê girtin li cem me û bûye qediya re'yil am û em li ji dû jî venagerin û em ê berdewam bin hetanî metalîbê malbatê bi cî bên û heta metalîb cî nên wê doza me vekirî bê her midakê her derek em ê dosta. Nasa muhiba em ê pê bihisînin ê piştgiriya me kirin ê hevalên me ê partiyên siyasî ê din ê din em ê em ser vê meselê rûnanê bi mana û melef cem me nehatî girtin. Gelek spas ji bo birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û mamê Şehîd Emîn Îsa El Elî ku tu bi min re bûyî.